Silav roj baş, êvar baş ji her kesî re hêvî derim hûn baş in. Îro em ê ji we re bültenekî di derbarê nûçeyên dawî de pêşkêş bikin. Bûyera li Stenbolê gelekî balkêş e, karsazekî Kurd ji ber xaftina Kurdî vê sibê hat kuştin ji Dubayê hatibû ji bo sê roja hatibû Stenbolê ji bo xwerehan tişmiştên pêwîst bigire û vegere başûrê Kurdistanê yan jî vegere Dubayê mesele ne ew e bi birarzî xwe û bi pizmamê xwe re hatibû li Stenbolê bibû mîvan ji bo sê roja lê serê sibê pênca da derket derve ji bo xwe re tiştekî bixwe yan jî vexe bi tevê her du xizmê xwe re bi qasî 10-12 kesan êrişkirê li wê derê hat kuştin ew karsazê Kurd Hekîm Lokman. Em ê di derbarê vê de hin agahiyên dawî hene ji we re pêşkêş bikin. Wekî din ez behsa ew ê bikim. Yekî îlonê roj da aştiya cîhanê. Yekî îlonê roja aştiya cîhanê çi ye? Çawa çêbû? Îro li gelek bajarên Kurdistanê her wiha li Stenbolê mîtîng hatin lidarxistin. Serkêşiya van mîtîngan elbet dem partî dike, milletê Kurd dike ji ber ku herî zêde hewcedariya wan bi aştiyê heye. Bang li cîhanê dikin, bang li dewleta Tirkiye dikin, rêbazên şer bidin rawestandin. Êdî rêbazên siyasî hevdîtinan, diyalogê bidin destpêkirin. Sal 2024 e, êdî bes e kuştin, xwên rijandin, dijminahiya li hember netewan. Bes e li vê serdemê naye. Dibe em mantiqa xwe biguherînin. Li ser vê yekê îlonê roja aştiya cîhanê doh min vîdeoyekî amade kiribû hevalê me ê bixwazin dîroka yekê îlonê bizanibin lê kolîn bikin dikarin biçin di beşa vîdeoyê de doh bişev min amade kir xist weşanê dikarin temaşe bikin. Ka di kîjan şertan de yekê îlonê hatiye îlan kirin. Tabii ji bilî yekê îlonê 21 îlonê jî heye. Nîvê cîhanê 21 îlonê pîroz dike, nîvê cîhanê jî yekê îlonê. Yekê îlonê teqabûlê kîjan rojê dike? Teqabûlê roja destpêka şer dike. Yekê îlonê sal 1938 hêzên Hitler ên Almanyê êrişê Polonyayê kirin. Roja yekem ya şer bû. 6 sal û rojekî dewam kir. Şer îjar bi vê wesîlê weke şermezarkirina roja destpêka şer cîhanê biryar da. Cîhan ne temamî lêbelê bloka Sovyetan ya wê demê biryar dan ku roja destpêka şer şermezar bikin wê rojê weke roja aştiya cîhanê îlan bikin. Heta 1908 devam kir. Paşê jî netewên yekbî biryar da 21 îlonê weke roja aştiya cîhanê îlan bike. Ji ber vê yekîn ha du rojên me hene. Meselen ne? Kurd jî yekê îlonê tercih kirine. Ji ber ku nêzê rojhilata navîn in, milletê rojhilata navîn yekê îlonê pîroz dike weke roja aştiya cîhanê. Hewcedariya wan bi aştî heye elbet. Daxuyanî ji xwe hûn texmîn dikin li ser çi ne ji îcab nake em dubarê bikin. Daxuyanî bi giranî bangên ji bo rawestandina şer e û aramiya rojhilata navîn û huzûra milletê Kurd e. Li başûrê Kurdistanê şewatek balkêş derketiye li Hewlêrê li serê çiyayên Hewlêrê li ser vê dîmen heye dixwazim bi we re parve bikim. Ev dîmenê ku me ji Rûdaw girtiye doh Nîvroyê şewa derket li gundê Simaqulyê ya Hewlêrê agir bi daristana çiyayê Awegirdê ket. Agir hate bemradin lê berê êvarê agir dîsa derket û li daristanê bela bû tîmên parastinê yên sivîl xelkê herêmê Hewldan agir vemirinin lê wan jî heta niha nekariye. Herêma Kurdistanê ji bo vemirandina agir sê tîm şandine herêmê. Muxtarê gund ê Simaqulyê behsa mezinbûna agir dike dibêje agir gelekî mezin e. Vemirandina wê di destê mirovan de nine îmkanê me gelekî kêm in. Herem hemû pûş e, pelax e, darûber e. Tê gotin li çiya gelekî mayîn jî hene. Ev yek pirsgirêkekî ji bo tîmên agirkuş çê dike. Ev ciyê ku agir lê derketiye ciyê peya ye. Otomobîl nikarin biçin wê derê. Ancak însan tenê bi peya dikarin biçin wê derê. Ew jî şertên vemirandina agir hinek zehmet dike. Hûn dibînin belav dibe.
Ev bi vî şeklî ye. Niha yek ji dîmenên ku dikare rûmeta Kurdan bişkîne. Min gava din sêr kir, temaşe kir. Ez gelekî ji ber êşiyam. Ka hûn temaşe kirin fikrê we çi ye? Ez dixwazim hûn jî temaşe kin. Dewleta Tirkiye bi eskerên xwe ve bi polîsên xwe re rûmeta milletê Kurd dişkînine. Ev dîmenê ku ez ê niha nîşanê we bidim dişibe pêkanînên salê heştê di derma darbeya eskerî de. Wê demê ji bîra min naçe bavê min û çend gundiyê me çûbûn bajêr û ji bajêr serqot vegeriya bûn gund. Yani ew şaşik û kefiya li serê wan danî bûn. Ez vê bînim ser ekranê paşê ez ê bi were biaxivim. Niha yek ji tiştê ku rûmeta însanan dişkînine merû însanekî zorê li însanekî bike ku xwe tazî bike, kincê xwe derbixe. Ev zehmet e. Dewleta Tirkî vê yekî bi bavê me dike, bi birayê me dike, bi milletê me dike. û em nikarin vê pêkanînê vê terorê yani tecavüz e. Tecavüz e li bedena însan e. Dewletekî yan jî şexsekî bê destûra te wextê ku dest dirêjê bedena te kir ew dikeve tecavüzê. Sûçekî pir giran e. Niha ev ez ê pêşî bo we bidim godarîkirin paşê ez ê li ser biaxivim. Aynı dikimdir ha. Sadece bunda cep var, onda cep yok. Tamam Tepkem Cem, ve o zaman abonet diyorum. bakın herkesin cep var. Girebilir misiniz ya? Bekleyen herkes. Yani abone tasbihsen aynı şey orada. Hayır, hayır. Abi ben görmedim. Yani çok hızlı gezdiriyorum. Bu kadar. Bizi de baskı. Bir saniye. Mesela bifikirin vê derê kincên Kurdî herkes we zane. Vê derê pirpirkî wî hene yani tiştekî heye dişibe kincên eskerî ev li Başûrê Kurdistanê ji xwe pir têl xwe kirin. Li Bakur li Heqariyê li Botanê gelek têl xwe kirin. Ev cûreyekî kincê Kurdan e û ji ber ku eskerên Tirk, polîsên Tirk mirovên bê kültûrin, mirovên nemedênî ne, hovin. naxwazim wan bixim kategoriya heywanan ji ber ku rêz û hirmeta me ji heywanan re heye ew li gorî xwezaya xwe tev digerin. Ama ev mehlûqatên di şiklê însanan de ji kültûra Kurdan fehm nakin. Mesela çawa çêdibe wisa zorê li xortekî Kurd dikin ku kincê xwe derxe wisa derbasî qada mîtîngê bibe. Ev dîmen bi tena serê xwe nîşanê me dide ku Kurd divê sedî set bibin xwedî statû, bibin xwedî otorîte, herema xwe bi xwe birêve bibin. Tu îmkana ku em serdestiya Tirkan qebûl bikin tune ye. Berdêla wî çi dibe bila bibe. Milletê Kurd ev sed sal e berdêlekî gelekî mezin daye û ev divê tim berdewam bike, tim dewam bike. Em çima vê yekê dibêjin ji bo ku ev bimîne. Ev bikeve qeydan, ev bibe hefiza di serê nesla nû da. Nesla nû ku wê were tekoşînê dewr bigire divê van dîmenan ji bîr neke. Çawa bav û kalê wan rûmeta wan hatiye şikînandin. Bîranînê min hebû min dixwast ez ji we re bêjim dema darbeya heştê de bavê min û çer gundiyê me wextê çûn bajêr ji bajêr vegeriyan ew kefiya li serê wan tune bû. Me got xêr e û em şox bûn ji ber ku hûn zanin li gund mirov bê kefî bê şaşik dernakevin derve ew ji bo wan yani eyb e wisa fêr bûne. Yani mirov wextê kefiyekî ji îxtiyarekî bigire yan jî ji însanekî ji bavekî ji kalekî bigire mîna ku merov wî tazî bike bi rûmeta wî bilîze. Ji gelek însan wextê ku kefî ji serê xwe datîne mirov heqeten jî wan nas neke, fîzîkî jî mirov wan nas neke ji ber ku mirov bi cilûbergê wan bi kefiya serê wan nas dike. Îja hatin gotin askeran em girtine li nava bajêr kefiya me kom kirine
nava cadê de agir berdane kefiye me şewtan diye. Yani ev kıyafeta Kurdiye û nikarin xwe bikin. İja ji wê demê ve em dibînin ku tu gavekî pêşketin çênebiye. Darbeya heştê ew sîstem çawa biye hê jî dewam dike. Di vê derê de suç neyê Tayyip Erdoğan'e mantıqa dewleta Tirkiye bi vî şeklî ye. Suçê me ye ku em naxwazin rastiye bibînin. Em naxwazin bibînin ku dewleta Tirkiye li ser dijminahiya milletê Kurd ava biye û hebûna xwe li ser nebûna Kurdan ava kiriye. Hatta ku milletê Kurd sax be dewleta Tirkiye xwe di xeteriyê de dibîne. Xwe di tewlekê de dibîne. Ji ber vê yekî dijminiya xwe tim didomîne, ew ê tim bidomîne jî. Ya sedî set divê mirovan re biaxife û tamamen tekîliya xwe bide birîn weke du cîran bi hev re bin, ev dikeve nava çarçoveya meseleyên siyasî. Yani jî bi vî şeklê nabe. Em ê wisa kaş û berkaş bê rûmet bijîn heta dawiya emrê xwe. Bir şekilde sıkıntı olmaz. Xortê me mecbûr ma kincê xwe derxe û berova jî li xwe ke. Gelek ez êşandim. Yek ji dîmenên ku di van salên dawiyê de ez êşandim û wisa tesîr li rûmeta min kir, vîjdana min kir, ev dîmen. Gelek ez êşandim. Yani tu fırqa vê dîmenê û însanên hestiyar hene di mesela jina da û mirov jina we û jina mirovan xwişka mirovan bigirin û li ber çavê mirovan mecbûr bikin tazî bikin tu fırqa wî tune. Zexta ku dewleta Tirkiye li Kurdan dike di vê dîmenê de xwe dede. Bizim arkadaşlar aynı dikimdir ha. Sadece bunda cep var, onda cep yok. Ji hewl dide ispat bike ku aynî dûrtine filan. Em derbasî Pîlûrê bibin li Dêrsimê jî dîmenekî bi vî şeklî heye. Ez dîmen nîşanê we bidim li Pîlûrê dîmenek ku gelek tesîr li min kiriye ez îro li ser dîmena diçim. Ew jî rûmeta mirovan gelekî dişkîne. Lêbelê ez helwesta xwediyê kafeterya gelekî diecibînim. Hakikaten helwestekî pir hêja nîşanda. Ez hema dîmen bînim ji were. Xwediyê kafeteryayê Dêrsimê helwestekî pir di cî da nîşanê Polîsya Dewleta Tirkiye da. Polîsya Dewleta Tirkiye li ku derê ez aniha nîşanê we bidim. Ev e. Ev e. Binêrin. Ez ana dîmen bînim. Niha em diçin Pîlûrê. Özel hareket. Sanki bunlara bırakılır. Ya hakaret etmiş de insanları bu şekilde. Böyle karda kurma alınır mı insan buradan? Meseleya ji were bêjim bi du gotinan xortekî li kafeteryayê askerên dewleta Tirkiye tên tîmên taybetin dixwazin bixebin çavan. Lêbelê terörekî wisa dimeşînin hem heqaret li xwediyê kafeteryayê dikin û hem ew kesî ku dixin bin çavan û kesî ku dixin bin çavan heqaret lê dikin û bi zorê destûnekî wî girê din dibin xwediyê kafeteryayê vê şîddetê protesto dike.
Kam dimen temaşek. Ya. Böyle karga kullanma alınır. Bu halkın içerisinde böyle silah sıkarak mı alıyorsun? Siz bu insanlar. Özel hareket, özel hareket. Özel hareket Gözaltı olabilirsin. yapıyorsun. Gözaltı yapıyorsunuz. Ne var yani? Gözaltı yapıyorsunuz. Bu ne ya? Terbiyesizler. Uzaklaş. Özel hareket, artistler. Düşmana saldırıyorsunuz. Tamam başım geleceksin mekanı dağıtacaksın. Mekanı dağıtıyorsun, gözaltı yapıyorsun. Nedir bu? Ne? Var mı? Ama kol işte lütfen. Böyle şey olur mu ya? El hareket yap. El hareket yap. Gözaltı yapıyorsunuz. Terbiyesizler. Ne canı sıkıyor? Ne canı sıkılacak? Şuraya bak. Mekanı dağıtıyorsunuz. Gözaltı yapacaksın. Terbiyesizler. Siz burada tanıksınız. Siz sorumlusunuz. Mekandan tekme atıyor şu an. Siz bunu yapamazsınız. Öyle bir hakkınız yok. Tekme atıyorlar görüyorsun. Hayır ne var? Şekerim çek. Şekerim. Terbiyesizler. Köpekler. Gözaltı yapacaksın, tekme atacaksın, mekanı dağıtacaksın. Navevan hezan hezin evlekariyene yani ji bu emniyeta Kurdan qaşol vederene ten terör pektinin ama helvesta xudiyê kafeterya hakikaten pîroz dikim û wisa wêrek bi cesaret li hember polîsan derdikeve li hember van mehluqatan derdikeve ji wan re dibêje bêexlaq bêterbiye û ev çi hale hûn di nav dane hûn çawa dikarin wisa tevgerin helwesta wî camirî hakikaten hêja pesindayînê ye. Alın adamı. Adamı alın. Gözaltı yapıyorsun. Sıkmaz nedir abi? Tekme at. Oraya ateş ediyorsun. Silah sıkıyorsunuz resmen insanlara. Şikayetçi olacak. Ne olacak? Şikayetçi olacağım. Karakola çağırdık. Abi sen kimi çağırdın karakola gelmez. Yani tinin bir avan ku usula kırına bin çavan jî heye mektup teşandın insanekî mirov davet dike tevê derê û eger îcab bike derhebarî wî de lêpirsîn hebe û pirs tê kirin yani pêdivî bi vê terorîzmê tune ye. Niha berê ku em derbasî meselaya Stenbolê bibin û cinayeta nijadperestî ya ku li xortekî Kurd hatiye kirin karsazekî Kurd ve spê hat kuştin li Stenbolê tenê ji ber axaftina Kurdî dîmen heye axaftin hene îsyana xizmên wî hene li wê derê û dema ku amade biye çawa ku ew karsaz di nava lepê wan de di nava destê wan de jiyana xwe ji dest dide bi darbeyên kêran yê ser dilê wî şok bûye şok bûne xizmê wî şok bûne dîmen hene ez dixwazim nîşanê we bidim lê ez bi çend gotina basa daxuyaniyên Partiyên Kurdistanê bikim bi wesîleya yekê îlonê Roja Aştiya Cîhanê daxuyanî dane ez ê bu ara par vê bikim. Partiyên Kurdistanê yên Bakurê Kurdistanê yekê îlonê Roja Aştiya Cîhanê banga rawestandina şer û çalakiyan kir. Partiya Welatparêzên Kurdistanê, Partiya Sosyalîstê Kurdistanê, Partiya Maf û Azadiyan Hakparê her wiha Dem Partî jî bi daxuyaniyên cuda bi mîtîngên cuda yekê îlonê Roja Aştiya Cîhanê pîroz kirin û bi vê wesîlê daxuyanî belav kirin. Di daxuyaniyan de wiha tê gotin li gelek welatan agirê şer pêketiye. Li welatê me Kurdistanê jî mirin, wêranî, qetliyam, jenosîd her berdewam in. Îro jî welatê me her bûye ciyê şer û kuştinê. Mixabin hên jî tu nîşaneyên aştiyê ên çareseriya siyasî li holê tune ye. Em bang li PKK û dewleta Tirkiye dikin şerrawestînin rêlber siyasetê vekin dibêjin. Bê çareseriyên adîlane yên hemû pirsgirêkên herêmê bi taybetî jî bê çareseriya pirsgirêka Kurdistan û Filîstînê li rojata navên aştî û aramî nemimkün e.
Türkiye ku beşekî herî mezin ê Kurdistanê di destê xwe de digire li dijî gelê Kurd ne tenê li Tirkiye li başûrê Rojavayê Kurdistanê jî şer operasyonên xwe didomîne. Roj tunê ku balafirên dewleta Tirkiye hem li başûrê Kurdistanê hem li Rojavayê Kurdistanê gund, daristan û çiyayan nedin ber bombeyan. Siyaseta dewleta Tirkiye ya êrişkar û hewla wê ya şîddetê ne tenê li Tirkiye li rojheta navîn jî astengî derdixe pêşiya aştiye. Em ji dewleta Tirkiye dixwazin êrişên xwe yên li ser gelê Kurd ên li Bakurê Kurdistanê li başûr li Rojavayê Kurdistanê bi dawî bike ji bo çareseriya doza Kurdî rê li ber aştî û diyalogê veke. Di vê naberê de hevserokên giştî yên Dem Partiyê jî gotin niha ji bilî avakirina aştiyê tu rêya çareseriyê nemaye. Ji bo vê yekî quweta me hêza me heye, baweriya me jî tam e, em dikarin aştiyê pêk bînin. Dibêjin hevserokên Dem Partiye. Em derbasî mesela İstanbulê bibin. Ez pêşî nûçe ji we re bixwînim. Paşê dîmenekê heye. Ez tînim ser ekranê li vê dîmenê li vê hovîtiyê temaşe bikin. û paşê jî em ê dakevin nava meseleya ew ê Lavrov. Karsazekî Kurd yê ji başûrê Kurdistanê Hekîm Lokman li Stenbolê bi kêrê hate kuştin. Pismamê wî Remezan Muhemed Ehmed dibêje pevçûn ji ber axaftina Kurdî pêk hat, 12 kesan lê daye û bi kêrê hatiye kuştin. Pevçûn vê sibê rûda êrişkar hêjî wendane nehatine girtin ji aliyê polîs ve. Di dema pevçûnê de birarziyek pismamekî hekîm jî li wê derê ne. Hekîm Lokman karê firotina otomobîlan dike. Ez bawer dikim li Tirkiye nake, ya li Dubayê dike ya li başûrê Kurdistanê dike. Ji Dubayê çûye Stenbolê li otelê ji bo sê rojan ji xwe re cîvê qetandiye ew birarziyê xwe û pismamê xwe. Dema xwe berdaye kafeteryaya nêzê otelê li wê derê kamera jî hene. Kamera hêjî nehatine temaşekirin. Qet nebe di medya sosyal de hêcî negirtiye. Dema ku ji odeya xwe dat keve jêr serê sibê pêncan de ji bo bikaribe tiştekî bixwe xwe bi pismamê xwe re Kurdî daxife û telefon dide bergoyê xwe bi Kanadayê re daxife bi xizmekî xwe wê derê re. Di vê naberê de 10-12 kes ji nişka ve êriş dikin ser wî û li her derê wî kêr lê dixin û çend derba jî li ser dilê wî dixin. Dema dizanin ew Kurdin û bi Kurdî daxifin. Yek ji wan bi Tirkî dide xeberan, tabî Hekîm Lokman qismek kêm be jî Tirkî dizane û bersiv dide van heqaretan. Li ser vê êrişkar li ser hev wî kêr dikin, li erdê dirêj dikin û her du xizmên wî jî şok dibin di nava şokê de û Hekîm Lokman di nava di hemêza xwe de digirin û gazî ambulansê dikin. Ambulans dereng tê, bi qasî nîv saet dereng tê ciyê bû yerê heta ku tê Hekîm Lokman 45 salî jiyana xwe ji dest dide. Ew ji eşîreta goran e, bavê 7 zarokan e, 5 keçê wî hene. Hatiye Stenbolê ji bo xwe re hinekî bide bistîne, kinj minca bigire, bawer dikim dawetekî wan hebiye. Ji bo amedekariya vê dawetê hatiye Stenbolê dixwaze bibe turîst weke xelkê. Merî wextê Kurd be were Stenbolê û were turîzmê li welatekî dijmin weke Tirkiye bi vî şeklî dibe. Ev dikare bibe numune ji bo hemû hemwelatiyê me, hevalê me ê başûrê Kurdistanê ku heyraniya xwe, heyraniya wan heye ji bo wan rêze fîlmên ucube yên Tirka, heyraniya wan heye ji bo bajarên Tirkiye. Ev cinayet numuneyekî pir mezin e. Li vê derê hevalê me ê başûrî bila baş bizanibin ku dewleta Tirkiye tu car ji Kurdan re nabe yar, nabe dost. Turîzma xwe biçin welatên cuda bikin, biçin Ewropayê, biçin Dubayê, biçin welatên Ereban ama nên Tirkiye. Tirkiye dijmin e. Partiyên Kurdistanî ku hewl didin bi Tirkiye re tifaqê çê bikin, bi Tirkiye re aştî pêk bînin, bi Tirkiye re bidin bistînin. Civakek pir perîşan, civakek pir nezan, civakek pir cahîl heye ku tu car nisîbê xwe ji demokrasiyê negirtiye, levhatin çi ye nizane. Ji ber vê yekê dewlet vê civakê ev civak kiriye vî halî û gelekî zehmet e ku were ser hemdê xwe. Ez niha dîmen bînim ser ekranê
Ez dîmen nehat, ez ana dîmen bînim. مليون دولار صرف ذاك من بدنا اي مشكله صافي لكن اقرب لما كسر خاني تركيا من تركيا ناتشم ده بي شو صافي بكن ببي هي السبب براي من ياكوش تقا ببي هي السبب ايش حكومه كل سنه بلا سري شو لقصبك براي من عشيرتك عشيرات قوران براي من اقبض رامي قلنا قوران براي من خوي بدنيا مين ببي هي السبب مليون دولار صرف ذاك من بدنا اي دبيتو لاكي براي خو مكملي تركيش درناتشم دبي حكومه كل سنه سبي شو لقصبك ببي هي السبب براي من ياكوش ببي هي السبب جبر چات کشت هي السبب لقل برازاق قصيده كلها بريطانيا بكردي قصيده كل لقت طارق قصيله وقصيله او دي ما بكردي خوسني كل قلت بو او من بخوسني بيمك او قسم هذا كربه كردي هم دي ده نفر هاتن لي ما عنده قرمو تشوقو كان لبان البرام ديك تشوقو يعني لبان برام كيف لنا ودسمبر لنا ودسمبر بيش تبردر جي اوتيل بمان اوتيل ما قلت بي طازله دبي ده هات مانوا على اساس بين جلك بو دعوت مدال برام بكرين وبقرين هات معنا خوار ببي هيك كما نان ما خوار هات معنا اوتيل لبردر جي اوتيل خو ما دانش همي كامله هي موجوده ده نفر هاتن ارشکار ناصر و کومن گروه ناصر ايرش باشتري المحامل دبي لاسطنبول دبي بقرن دبي بزانن كي اي كابر دبي بزانن دبي حكومه بزانت اي كي رشت ما كرغ ما كشتغا حاكم كسيغني حاكم باوكو براي ما بيغا حاكم مي ببي باوغو وري ما نوي مي بخدان كرغ حاكم مش ببي باوغو وري بيغا حازی حکیم بوی از براي حكيم از با حكيم بابي منا حكيم براي منا حكيم خدان كريا ام ما بابي خوني تقو ما خدان كريا نبرازا انا هيش او باوك معنا او برا معنا حكيم حف من دالي هي حكيم بين كتشي ببي السبب حكيم شركه حكيم معرزي حكيم ببي هي السبب كشتي ابي ببي هي السبب كشتي ببي هي السبب هيك اباد ناقصي كردقا نجر جري كردقا نايش تلفون قصيده كله قلب بريطانيا ما هات بوري بيري بين دنگ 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 ساك الزمان من يعني كنت كردقا ارشته جی کرن چاوته جی بريندار برندار كرينا زماني من بريندار كرينا ما وقت بيجي تشاما كافر ولي بدن ببي هي السبب ببي هي السبب هيك نا من نا تركي دزانم او تركي تيجش خوسني ابي ما ذكر ولا ديري ما كردي قسم ما ذكر لقال ايه بكردي قسم ما ذكر تعرف هم خوسني اكل حكيم الشرق سنه عندي قلت حكيم دان جواز قلت يا خوسن ذكر بو خوسن ذكر دي لا هاتن بيس نفر هاتن دبي حكومة كردستان بيشول قسبك إسا كسوخانة بيت إيرها براي من مرد ببي السبب سر من صاخ نبيتن دبي طلاكي براي من بيت كرنا ودبي أي تشتو لباني حالة إما براي من ساعات نيو ساعات دمقو أمبلاس بينن الشرطة لديار سرم همي كس أمبلاس ندهينا كس ندهات أمبلاس بينيتن نكس داد لاري کسی مداخله نکرد كاس هم لكوشن بامبلاصي تشتي بينا برام مرت هذه جم كاس نيو ساعات براي من هذا مرق زيات بانا سري براي من يعني اهمال البوليس لديار سنه بوليس من يدقر بلا بردانا لا براي من لقرقول لامنیت چوا معامله الورق امنيات قارم قو برام مردقا دمقو من برام مردقا ارو يعني حتى يسبر ما داق بمحامي حتى يسبر ما داق نقول بس مسحكم برام حال برام بزانم او ما نرد او دمقو من برامر دقا ما هاتك ما عالم هجم يا كسر ما كشتقا لا امنيت تركيا من دبي ايش تقول قصبك انكو همي 10 قران هل دسيت كسل خانه لتركيا دبيت من تولاكي بدخ ظلام تركي بكم ولا سر برام ببي هي السبب براي من يا كشتقا ببي هي السبب اي شو لنا قبل كردن حكومه كردستان قبل كتي ما قبلناك ما عشارتي قبلناك ببي هي السببك هيش هاتك معنا دبي هاتك معنا سفرة هاتك معنا جلك بقرين نوا كردستان هاتك ما بو جلك بو قريان سيروش اوتيل ما قرقه وبقرين او انا قريان اقول سمن قريان مو دبي ببي هي السببك هاتن ببي هي السببك تشاوز ام بگرن Mesele به şekliye evci teröreki sivil le Türkiye pekti beryana şuha unzanın hem lediji karkerin Kurd em demsali hem ji lediji karkerin kul tamamen le bakurin le bajarin Türkiye dijin le hem berwanji teröreki bir şekliydi bekanin ev adeteki ketiye nava civaka Türkiye erişe ser Kurdan dikin ez bartkim cesaret ji meclisa Türkiye dikirin ji ber kul meclise demek o xaftina bi Kurdî têkirin yan jî li saziyekî weke baroyê sonda Kurdî tê xwarin
helwestên nijadperestî de matê nîşandan ev civaka cahil nezan jê cesaret digre û li kudirê îcab bike li kudirê pêwîstî pê bibînin êriş dikin ser Kurdan. Ev hemî çavkaniya xwe cesareta xwe ji meclisê digir. Çavkanî ew e. Çavkaniya pisiyê, qirîjiyê, dijminiyê çavkaniya xwînê Meclisa Dewleta Tirkiyeyê. Wezîfeyekî pir mezin dikeve ser Wekîlê Kurdan li meclisê. Çawa tevdigerin ew jî gelekî zehmet e ji ber ku ew jî dibin qurbanî. Ew jî dibin hedefa êrişan li meclisê. Êdî çawa tevdigerin Kurd helwesekî çawa nîşan didin ew meselekî din e. Di vê navberê de ez derbasê mijarekî din bibim. Niha ev karsazê ev kuştina karsazê Kurdan karsazekî Kurd e li Stenbolê kuştina wî dikare rê li ber meselên mezin ve bike. Eger xwedî wî hebiye Başûrê Kurdistanê eger xwedî lê derbikeve PDK jî yeneke jî yan jî kî dibe rêveberiya Başûrê Kurdistanê dikare tekilî xwe bi dewleta Tirkiyê bide seknandin bide cemdandin heta ku ev mesele zelal bibe heta ku sûcdar werin cezakirin û bi vê wesilê dewleta Tirkiye ji bo gavekî ber bi Kurda ve bavêje ji bo lêborîn ji Kurdan bixwaze divê hemî astengîn li pêşiya Kurdî rake. Dewleta Tirkiye heta ku astengîn li pêşiya Kurdî raneke qedexeyên li pêşiya Kurdî raneke cinayetên bi vî şeklî wê tim çêbin. Zübbe li Tirkiye tijîne zibîdî li Tirkiye tijîne nijadperestin ji hev û du cesaretê digirin. Ji maqûliya Kurdan cesaretê digirin. Kurd ne ku tirsonek. Kurd eger bixwazin Tirkiye ser û bin dikin. Kurd maqûlin ji ber vê yekê dengê xwe nakin. Ne ku ditirsin. Tu tiştê ku Kurd wan de bikin tune. Tamamen ji maqûliya xwe nakin. İjar ev zîbîdiyên Tirkan hatine ji maqûliya Kurdan cesaretê digirin û radibin êriş dikin. Heqaret dikin. Yek helwesekî eşkê xortê Kurdan wê temamê nijadperestên tirsonekê Tirka serûbin bike. Wê psikolojiya wan serûbin bike. Ew ê Tirkiye biterkînin. Li Ewropayê jî bi vî şeklî ye. Li Ewropayê jî. Niha ji ber helwesta siyasî ya welatên Ewropayê ev xortên Kurdan ê li Ewropayê şîddet bikar nayînin ev jî cesaretê dide wan nijadperestên zîbîdiyên Tirk ku carnan dem bi dem li Ewropayê jî êriş dikin. Yani ev bi vî şeklî ye. Niha em derbasî meseleya Sûriye bibin. Îro bültena me temamî li ser dijminiya dewleta Tirkiye ya li dijî Kurdan e. Niha Lavrov dîsa derketiye daxife. Dîsa daxife vala daxife ew jî xwe daye kileka Tirkiye dijminiya Kurdan dikin. Ka min derhin çi gotiye Wezîrê Karê Derveyê Rûsyayê Sergey Lavrov li ser vekişîna dewleta Tirkiye ya ji Rojavayê Kurdistanê ya vekişîna ji herêmên cuda ên Bakurê Sûriyê ji Rûsya Tudayê re axivî. Lavrov diyar kir ku Türkiye amade ye, hazir e li ser vekişîna ji Sûriyê biaxife müzakere bike, lê li ser şertan li hevkirin çênebiye. Türkiye ji bo ku xwe ji Sûriyê vekişîne hin şert danîne pêşî. Şertê wan çi ye? Em got bidin Lavrov, Tirk ji bo vê yekî amade ne lê hin li ser parametrên taybet li hevatin çênebiye. Em li ser vegera penaberan, tedbîrên li hemberî gefên terorê de axivin û ev jî wê hebûna Tirkan bêwate bike li Sûriyeyê. Binêrin li ser vegera penaberan û ya duyem jî gefên terorê. Gefên terorê çi ye? Hebûna Kurdan. Yani hebûna Kurdan tê mana gefên terorê ji bo dewleta Tirkiye. Yani Tirkiye dibêje, ji Rûsyayê re dibêje, ji Sûriyê re dibêje heta hûn vê gefa yani tehdîta li ser min avabûna Kurdistanê, avabûna rêveberiyê xweser eger hûn temamî vê riskê ji holê ranekin ez dernakim. Lavrov vê derê bank li Amerîkayê jî dike dibê çavê me li ser tê tu nîv dewlet ava dikî li Sûriyê aman divê em zanin tu çi dikî. Amerika weke diz pê nasê dike. Divê tu nîv dewlet amade dikî ji bo Kurdan û bi vê rê tu dixwazî destanî ser dewlemendiyên Rojhilata navî. Yani
Rusya پر پیست لیزه خدای کلک دولت ترکیه به سوریه ره به ترکیه ره خوازن لواتن اکی چه بکن جبو کو ستاتیو کردان به تمامی جوالی را بکن ستاتیو فرمی تونه بجی قنبه دفاکتو رو شکل ولی هیه اف 12 ساله روجاوای کردستانی هیه خواب خواه رواده به و روسیا تمامی خواب بقلشنه جی خواب پرچه جی بکه به همی بالافر خواه سر روجاوای کردستان جی ایدی وگره زمان بری خلاص بو کرد سری داناینن دولت ترکیه جی سوریه جی روسیه جی دوی بزانه بن که وقت داعش هات کترمه همی وکشیان چون همی بدنگ بون همی لبنده بون که داعش قرار کردان بین الویدره اما نه بو خواه پراستن بخاصی 15,000 شهیدی خودان و هرم خواه بدست خست اونها جی اونتین کردان بی خودی دبینن و دخوازن و گرن بریا سال 2011 بریا انکار کردن هون کردان قبول جی بکن قبول جی نکن کرد و خواب بخواه برای ببین یا هونه قبول بکن و ورن بوارا بکیو اتفاقه یا جی کرد شخواره هون شخواره یعنی روش به بی شکلیه نها لاوروف دبیجه ام لسر وان مجرد داخفن به دولت ترکیه را ام دخوازن تهدید تروری به تمامی بداوی بکن تهدید تروری yani avabuna Kurdistanek muhtemel. Tamamı ve riski jole rakın. Lavrov Amerika ziştujdar kırgot evledici teröre tekuşini pek naynen tene petrol u gaza heremeş faradben ev duhazan niv devleteki ava bikin. Seroke Suriye Beşar Esad jî gotibu beriyan haj bu destpêkirina diyalogê bi dewleta Tirkiye re vekişîna Tirkiye ne şertê pêşiye li divê ji bo plansazî vekişînê jî civîn werin çêkirin ji bo me bikaribe qetnebe bixe nava plansaziyê kengê Tirkiye qedeme qedeme ji kîjan herêmên Sûriyê wê vekişe. Ji bo van şerta ve jî divê em rûnên bi Tirkiye re yani Esad qaîle bi Tirkiye re civîna pêk bîne. Ez bawer dikim ji daxuyaniyên Lavrov ji daxuyaniyên Esad diyar dibe di demê nêz de ew ê li Rûsyê hevûdû bibînin ew ê nîqaş bikin şertên derketina Tirkiye ji Sûriye û Tirkiye jî bi vê wesîlê dibêje ez amade me vekişim lê belê hûn jî dibê Kurdê xwe qir bikin. Hûn dibê statûya îro yani rewşa îro a siyasî a li Rojava hûn dibê tune bikin. Yani şertekî wisa datîne pêşiya Rusya û Sûriye. Yani Esad gotinekî meşhûrî Esad hebû ji bo ji nûva çêkirina tekîliyan divê pêşî tiştê ku bûne sebebê hilweşandina tekîliyan divê werin çareserkirin, werin tespîtkirin û telafî kirin. Yani 2011 da tekîliya Tirkiye û Sûriye çawa dostane bû û çi bû sebeb ku ev tekîlî xirabûn dibe ev tiştê ku bû sebeb werin tespît kirin. Niha temaşevanên hêja hevalên ezîz berê ku ez werim ser peyamê we ji Afganistanê pir nûçeyekî ecêb heye. Di nava we de hevalê me oldar hene binêrin ez ji were nûçeyek ji Afganistanê bînim. Di vê naberê de ji Amerîka jî daxuyanî hatiye binêrin niha du namzet hene li Amerîkayê di nava pêşbirikê de ne ji bo hilbijartinan. Ka Kamala Harris weke jin cara yekem dibe seroka Amerîkayê yan jî Trump ku beriya niha serokatî kiribû ji xwe dibe cara duyemîn. Em bidire kîjan her duyan jî beyan kiriye ku di sozên hilbijartinê de di propagandaya hilbijartinê de wan soz nedaye civaka xwe ku ew ê xwe ji Sûriyê vekişîne. Yani tiştekî wisa tune ye. Beriya niha Trump gotibû eger ez werim ser hukûm ez dikarim ji Sûriyê vekişim tişmiştî wisa gotibû salên berê ama niha tu sozekî wisa tune ye. Yani em ne aşiqê Amerîkayê ne lê em dizanin ku Amerîka eger Sûriyê vekişe Rusya jî Tirkiye jî Sûriye jî wê qira Kurdan bêne. Yani baweriya me bi îrada me û bi hêza me heye lê konjonktûra navnetewî jî gelekî giring e. Menfaatê wan heye elbet di coğrafya me de jî di me de jî ê menfaatê me jî li cem wan heye em çi bikin rastiya cîhanê ye. Rastî wisa ye hevalno. Yani hevalê me oldar eger nava de hebin binêrin niha li Afganistanê Taliban hewl dide şeriatê pêk bîne qenebe îddiaya wan ew e hakikaten çi qas rast e nizanim îddia ew e ku şeriatê pêk dînin.
Ka dîmen heye serim dîmen bînim ji bo hûn bawer bikin ya. Eşxwa ez zanim hûn bawer dikin. Lê dîsa jî dîmen hebe baş dibe. Çi qas televîzyon, saz, amûrên ji bo mûzîkê hene hemiya kom kiriye dişewitîne. Daesh wisa ye. Na ne Daesh ez basa çi dikim ez basa Talibanê dikim ya. Taliban û Daesh tevlê hev nekin ji ber ku ew jî ji hev hez nakin. Versiyonên cuda ê İslamê ye her du jî hem Taliban hem Daesh. Li gorî texmîna xwe li gorî texmîna we ew çi dişewitînin? Wezareta emîrkirina başiyê û qedexekirina xerabiyê. Binêre wezaretekî çawa avakirine. Emirkirina başiyê yani ew emir dikin çi baş e çi ne baş e û her wiha qedexekirina xerabiyê ew qirar didin çi xerab e çi baş e. Mesela saz lêxistin, müzik, stran gotin ji bo wan xerabî ye. Vê wezaretê ya Talibanê eşkere kir ku wan di salekî de herî kêm 21,000 saz amûrê mûzîkê îmha kirine. 21,000 amûrê saz. Îja kî çi zane çawa di kîjan zehmetiyan de ji derve bi qaçaxî anîne xistine Afganistanê pereyên mezin dane kirîne yan jî bi xwe çêkirine amûrên ev aletên mûzîkê û tev niha dişewitînin. Dîmen vîdeoyên qedexekirina mûzîkê û şewitandina amûrê mûzîkê li medya civakî hatin belavkirin. Taliban mûzîkê weke sedemê têkçûna exlaqî dibîne. Mûzik, amûrê mûzîkê jî li Afganistanê niha qedexine. Talibanê rapora xwe ya salane belav kir, têda dibêje di çarçoveya îslahkirinê de weşanên medyaya deng, vîdeo, çapemenî li welêt ji sedî not niha baştir bûne. Li gorî wan baştir bûye. Têda mûzik tune, huner tune, sanat tune. Li gorî wan li welatê wan her tişt baş bûye, êdî exlaq he, bicih bûye. Û wextê însanekî sûcdar dibînin dikarin biçin ricim bikin û bi çûwa lêdin bi qamçiya. Ji bo başiya civakê dibêje 30,000 fîlmên bêexlaqî hatin îmha kirin. Xwedê zane fîlmên çawa ne, belkî fîlmên hunerî ne jî li gorî wan. Mesela nargile li cem wan qedexe ye, kumarxane qedexe ye. Kumarxane erê li her derî jî qedexe ye. Bar, kafeterya ew qedexe ne. Ji ber vê yekê binêrin mesela ev sîstema Talibanê hêdî tê Bakurê Kurdistanê jî eger em xwedî li welatê xwe dernekevin. Mesela ew gencên zîbîdî ku li Amedê êriş dikin ser kafeterya însana tehdît dikin yan jî nahêlin jin bikevin hewzan. Yani ev zîbîdiyê me yê Kurd dişibin hinek vê sîstemê. Herçend ew nêzê Hizbullahê bin jî lêbelê sîstema ku ew ê bînin welatê me dişibe ya Talibanê. Îja tiştekî dijî qedexekirine. Mesela jinan digirin wana weke cadî pîrhebok hûn dibêjin weke cadî îlan dikin. Mêran jî weke sêrbaz îlan dikin. Mesela însanê hinekî cuda tevdigerin yan jî şêwirmendî dikin ji însanara dibêje me 448 cadî girtine û 528 sêrbaz girtine û bar dikim ew jî têne cezakirin. Hêvîdarim jiyana wan nekeve xeteriyê. Di tebaxa 2021 de hêzên Amerîkayê ji Afganistanê vekişiya bûn. Piştî wê Talibanê Afganistan xistibû bin hukmê xwe û şerîat lê îlan kiribû. Heqeten hevalê me oldarim ji ber vê pirsî. Yani şerîat ev e heqeten. Çawa çê dibe? Mesele ev e hevanda. Ka ez hatim cemaya senek halê we pirsim ez vê Talibanê rakimidî bes e. Bi vî şeklê niha
Ka ezberim cem waya. Hesinek peyamê we binêrim. Nivîsa me ya binî eşkerema xwe re bixwînin. Li gorî wî eger hûn tev gerin pir kêfxweş dibim. Nivîsa binî de çi tê nivîsandin? Niha vîdeoya ku duh bi şev min bar kir eger hûn biçin temaşe bikin kêfxweş dibim. Ji bo we jî baş e. Yani yekî lonê çawa kîjan şertan de hatiye îlan kirin. Wekî agahiyekî giştî ye. We temaşe bikin jî dibe nebe jî dibe yani. Ama merov bibe xwedî agahî xweş e. Kemal Beştaş mala te ava her hebî. Brûsk jî Silav Rêz ji we hemyara uğurlu müzik her hebî. Faruk Şekerci sê ton û nîv qelb şandiye mala te ava Bahatîn Veysîoğlu. Ali Babat Apê Adem Salih Delî hûn here bin Mustafa Azîzoğlu. Çi xweşin merû wisa hevala bixwînin. Malî ava Mehmed Aksoy. Mehmet Yalçın tu jî bi xêratî. Saîm Çakıcı Sertum demek ki dirêj ev meraya. Tu bi xêratî hevalê Sertum. Êdî navê we rastî ne nerastî ne nizanim ama navê ku vê derê li xwe kiriye ji bo min bes e. Sam Silav Rêz ji te re jî Recep Aslan gelek heval îro hene. Wekî tên Abuş aşîretî. Tahir Zîrek Kurdê welat heye Kurdê feqa gelek nav hene. Acaba merûv hineka bixwîne hinek nexwîne bêhurmetî dibe. Pesîh Beritan Şêrpiling yani imkana ku merûv hemî bixwîne tune hevan nûş. Ji kerema xwe re ji bo wî me qusura me nenêrin. Seyda jî Ahmed jî. Ka Ahmed çi dibêje ji me re? Silav Rêz dewlet qirker hov bêhovîtî nirxê gelê Kurdî herî pîroz dixe bin piya ev nayê qebûlkirin dibêje rast e. We demê ez çend mesaja ji we danîm ser ekranê. Kêfa we ji ciwana re hat ne wisa? We ji ciwana cûma hez kir bawer dikim. Ew niha li Rojavayê Kurdistanê ye dibin şertên gelekî xirab te zehmet te dixebite û her cara ku hûn bixwazin ya jî li wê derê rewşekê awarte hebe yan jî tune be lêkolînê wê hebin ew telefonê me dike em pir bi kêfxweşî dikin mîvan û tevlî bername me dibe. û gelek hevalê din jî hene amade ne ew ê tevlî bin. Bajêr 622 tu jî mesaja te jî meyanî ser. Yani hakikaten divan şertan de mesela eger jiyana me bi Tirkî biya sirf ji bo xatirê van mirovên me ku bûne qurbana terora nijadperestên Tirk minê axaftina bi Tirkî protesto bikira. Ez vê ji dil dibêjim. Minê hemî xebata xwe bi Kurdî bikira. Sırf ji bo xatirê wan mağdurên terora dewleta Tirkiye, terora nijadperestên Tirk. Minê YouTube bi Kurdî çê bikira. Minê hemî nivîsê xwe bikira Kurdî. Minê lava rêca ji Kurdî axêfan bikira, ji hevalê me Kurdîzan bikira ku nivîsê min bikin Kurdî. Yani çima nebe? Çima ez rabim zimanê wan ya zimanê wan dikarî biaxivî. Di nava jiyanê de, bi hevalê xwe re, nava malê de bixwazî dikarî biaxivî. Ama wextê ku tu dikevî nava xebatek akademîk, wextê ku tu dikevî nava xebatekî çapemeniye, çima Tirkî diaxivî? Yani ez hakikaten fehm nakim. İcab nake. Çünkü tu xîtabê milletê Kurd dikî. Yani madem tu xîtabê milletê Kurd dikî, meseleyê min ez naxwazim hevalekî minê akademisyen ya jî hevalekî minê rojnameger bi Tirkî xîtabê min bike naxwazim. Ez dixwazim tu Kurdî xîtabê min bikî. Mesela wî ji heqê min e. Wextê ku tu bi Tirkî zorê li me bikî, wextê ku tu wan agahiyan bi Tirkî bidî min ya jî tu bi Tirkî ji me re bibêjî dîline sahîb çık, nizanim çi, veya ez rast nabînim.
rast nabînim ve ya li xwe weke heqaretekî dibînim. Yani yan jî meriv dev jê berde kî çawa dike bila bike feqet qenebe îro yan jî van rojan ji bo xatirê van mağduran meriv protesto bike Tirkî û meriv hemî xebata xwe Kurdî bike baş e. Yani pêşniyaza min e em nebêjî dibe tişna mala we ava mala hemî hevalan ava hûn her hebin bi hêviya rojên xweş û azad dîsa jî çi dikin bikin bila bêdewbe dem baş.